Belê temaşevanên hêja me ser vê mijarê rawestin li stûdyo Arkêş bo vê yekê me mêvandariya berêz Siyamend Haco, Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê û di heman demê de endamê Komîta Peywendiyên Derve ya ENKS'ê ye. Mamoste tu bi xêr hatiyê. Spas. Mamoste di destpêkê de hûn wekû ENKS'ê partiyên di nava ENKS'ê de ji ber çi we ev vexwendina Rûsî red kir? Weke di rapora we re hate gotin, berî sê roja nû name ji me re hatin ji heft partiyê ENKS'ê re. Divê em bêjin ENKS'ê bi xwe nehatiye dawkirin vê civîna henekê bes heft partî name ji me re hatin gotin em dixwazin we dawî vê civîna henekê bikin ev ne Bawerkin şêwekê ne ne baş e. Kêmayî gereke berî hingî agahê me hebe ne ji civîneke wilo hazirî jê re bûye em di we haziriya de ne pêşdar bûn û ji aliyê dî ve yek wisa civînê civîna nake bi rastî kêmayî gereke berî hingî danûstandinê me û rûsa hebe ne ser program em axivîbane me zanîbane çi li wê dê dibe û daxwazê xwe me ji wa re pêşkêş kiribane ev nake hemû nebûn bes dîsa jî em dibînin girîng e civîneke wilo çêdibe. Rûsya di pêşeroja Sûrî lîstikvanekî esasî ye û ew nake wê pêşeroja Sûrî dewreke mezin bileyzê. Loma me got em hazir in bes divê em rengê wê nake me rexne kir di nama xwe de ya ENKS'ê îro şiyand û em hazir in Wîzareta Derve ya Rûsî rûnin, nerînê xwe ji ware bidine xuyakirin û ku me lev kirin em ê Civînê pêşeroj çêbin em ê hazir bin. Mamoste ew partiyên hatine vexwendin kî ne? Heft partiyê ENKS'ê ne û em nizanin çima ew partiyê henakê jî hatine hilbijartin ji aliyê Rûsa ve. Çima ne bi navê ENKS'ê hûn hatine vexwendin? Ew partiyê ji wa 24 partiyê hatine vexwendin bêhtirê wan nake yê nêzîkî TEV-DEM in û partiyê TEV-DEM. Ew didê xuyakirin belkî ne ne merceke nevê ev tiştê henakê bûye bes ji me re tê xuyakirin qelsbûneke ji me re ku bi rastî em weke partî her newê dê loma em hem her heft partiya biryar stan em hazir nabin em bi Rûsya re weke ENKS'ê em ê guftûgoa kin û berî niha jî em Komîta Têkiliyê Derve yê ENKS'ê çûbû Mosko me Guftûgo kiribûn û em hêvî dikin bersivek ji nêzîk were ji bo nama me, ji bo em têkiliyê di aliyî li gel Rûsa bikin. Baş e, Rûsya dixwest vê civînê li Hemêmîmê çê bike. Baş e, armanca Rûsya ji vê yekê çi ye di vê demê de? Daxwaza Rûsya ji we çi ye? Em bawer dikin Rûsya di wê baweriyê de ye Ew lîstikvanê esasî ne û ew nakê Sûrî di bin ro bi ro dikeve bin kontrola rejîmê û ew şirîkê herî nêzîkê rejîmê ne û ew dixwazin planê nû ji bo Sûrî ew nakê deynin û loma jî ev civîne henakê li Sûriye çêkirine û ew dixwazin Tevgera siyasî ya kurdî nêzîkî rejîmê jî bike. Loma jî ew partiyê nêzîkî rejîmê ew nakê hejmareke mezin hatine vexwestin. Bas ji me re ne mişkile ye li ku derê çêbibin civîn, divê şêwê çêbibin, rast bin û em di wê baweriyê bide bin ku daxwazê me wê bi cih ên. Em ji me re girîng e daxwazê me em cih bên, daxwazê miletê xwe em cih bên, ne girîng e civîn ku dê çêbê. Baş e mamoste lê Rûsya dibêje ev civîn ji bo lihevkirinê di navbera partiyên Kurdî de ye. Wê çawa ev lihevkirin çêbibe? Yanî Rûsya çi ji we gotiye, çi ji we xwestiye bi taybet? Rûsya tiştek ji me nexwestiye bes em dawî vê civînê kirine. Weke di raporê hate gotin dixwazin tevgera siyasî ya Kurdî nêzîkê hevdû kin û daxwazê xwe bêne ziman û ev nake di sê roja de tu nikarê bikî. Yanê kesê nikarê di sê roja de civîneke wilo hazir bibe bi rastî. Divê divabû weke me got di alî hevdîtin çêbibin bi Rûsa re û Xuya ye programê ENKS'ê li hemberî PYD'ê me gotiye sê peyman PYD'ê re çêbûne heta ev peymanê hanakê bi cî newin em nikarin PYD'ê re rûnin û heke Rûs jî bin yê vê daxwazê dikin em ne misteed in herin PYD'ê de rûnin ku berî hingî şertê me pêk newênê. Baş e mamoste lê beriya niha hin partiyên ku hatine vexwendin ji 20 û van 24 van partiyan mîna PYD û mîna Partiya Pêşverû jî li Himêmîmê bi Rûsya re rûniştine, civîn pêk anîne. Tenê hûn di wê demê de hatine vexwendin bê ku civînên pêş niha hebin. Ev yek tê çi wateyê? Ev daxwazeke wan nakê bû. PYD û Pêşverû dixwestin gel Rûsa rûnin. Em jî li gel Rûsa rûniştine, em li Mosko rûniştine ne li Sûrî. Li gel wan nakê rûniştine bes dîsa jî em bawer dikin Rûs şaşîtîke mezin dikin. Nikarin tevgera siyasî Kurdî bigihênê hevdû vî rengê ew nakê dikin. Loma em hêvî dikin guftûgû nêzîk neqebêna me û Rûsa de çê bibin û em ser programekî lev werin çawa Em dikaribin di civînê pêşerojê de hazir bin. Belê mamoste, tu girêdan di navbera bidawîbûna şerê Helebê ku rejîma Esed niha destê xwe daniye ser wî bajarî û vê vexwendina Rûsî heye li gorî nerîna we? Ne mesela Helebê, weke min destpêkê got Rûs pê dihsin ku ro bi ro ew nakê ser dikevin, Amerîkî Xuya dike vê pêleha nakê dewreke wayê zêde nîne di Sûrî de belkî were guhertin. Trump bibe reîsê Amerîkayê nû di bahweriya me de bahwerîk heye ku guhertin çêbibe. Trump wê siyaseteke dî hemberî Sûrî bi kar bênê ne ev siyaseta sistiya Obama dikir û heke gelek dibêjin Trump nêzîkî Pûtîn e bahweriya Min de Trump wê bixwaze dewreke esasî di Sûrî de bileyze û loma jî di vê pêleha de Rûs dibînin ew ser dikevin Sûrî de, rejîm ser dikeve û loma dis înîsiyatîveke wilo dikin. Belê gelekî spas Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê û endamê Komîta Peywendiyan ya ENKS'ê Birêz Siyamend Haco li ser amadebûna te îro li Stûdya RK.